Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 137. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa nefsbiçûkbûnê dikir û mo hemberî mumina nefsbiçûk be, mo xwe mezin nebîne, mo çengê xwe li ber mumina dêne, nifs bike û mo mîhrîbaniyê li derheqê mumina de bibe, mîhrîbaniyê bike li derheqê mumina de. Em gihabiye hedîsa 606ê. Hedîs 606ê dibêje, Ve anil Eswed ibni Yezîde qale suilet Aîşetu radiyallahu enha. Ji Eswedê kurê Yezîd hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Suilet Aîşetu, ji diya me Aîşe hat pirsîn. Yanî diya me Aîşe kî ye? Jina Pêxemberê Xwedê ye, kilfetê Pêxemberê Xwedê ye. Jê pirsîn. Gotin, Ma kane nebiyyu yasna'u fî beytihî? Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam di mala xwe de çi dikir? Di mal de çi dikir? Çi îş dikir di mala xwe de? Qalet, Hûrî got ya me Aîşe, Kane yekûnu fî mihnetê ehlihî. Pêxemberê Xwedê li xizmeta ehlê mala xwe de bî. Yanî xizmeta, yanî îşê mala xwe dikir. Kone mesela weke çi dike? Yanî xidmetê ehlihî, xizmeta ehlê mala xwe de bî. Feîza hadaret selatu, wextê dema wextê nimêjê behta bang Bîlal an muezinek di bang bida, xerece îla selatî, derdiketo mêja xwe bike li mizgeftê. Yanî li mal de we heçku hedîsên di de tê gotin, em bîjî sola xwe, pîlava sola xwe temîr dikir, cilê xwe didiriya, mala xwe dimalişt. Yanî kî mêr mala xwe dimali, pî milkisi bigire xwe mal dimali. Pêxemberê Xwedê mala xwe dimalit, dimalişt. Em jî bizina wî hebî, bizin, pazikya wê hebî, ew didûht, şîrê wê yanî şîrê wê didûht da. Yanî çi îş li malê de hebûya, Pêxemberê Xwedê jî ew lê dikir, ew dikir. Aha Pêxemberê Xwedê negota ez Pêxemberê Xwedê me. Cebraîl wehyê ji min re tîne, Rebbil Alemîn Quranê ji min re dişîne, ez reîsê dewleta Îslamê me, ez serokê misilmanan me. Tiştê welî negot. Yanî çi keta terafê wî li malê de ew peytanî, ew dikir. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em guhê hedîsa 670. Ve an Ebî Rifa'ete Temîm ibnî Useydin qale, Ji Ebû Rifa'e Temîmê kurê Useyd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Înteheytu îlâ Rasûlîllâhî ve huwe yextubu. Ez çûm li nik Pêxemberê Xwedê rojekê li mizgeftê, Mescida Nebewî, ez çûm Cora ewil ez çûm li nik Pêxemberê Xwedê wehuwe yextubu min nêrî yê xîtabê bi insana re dike yê dipeyive bi nav insana de cemaet sehabî kom bîne yê dipeyive. Fequltu bi got, Ya Resûlallah raculun xerîbun cae yes'elu an dînîhî la yedrî ma dînuhu. Got veca min destê xwe kumi hilanî min bang kir ya Resûlê Xwedê Ya Resûlallah raculun xerîbun Ez zelamek xerîb im, cae yes'elu an dînîhî, hatiye pirsa ji te bike ji derheqê dînê xwe de, dînê xwe de ku misilman yanî dînê ez misilman bime, derheqê dînê xwe de hame suala pirsa ji te bikime, la yedrî ma dînuhu, nizane ka dînê wî çi ye, misilmanî çawa ne, vêca ez hatime diqane ez pirsê ji te bikim. Û nav esnayê sohbetê de, esnayê xîtabê de, pêxember xîtabê bi sehabiya re dike, ew ma biyo malê goto, Ma qey sebra te nîne ku bihkî bisekine? Ma tu nibêje ez ê ez ê konuşmê dikim, ez ê xîtabê bi însan re dikim e, ev ku cemaeta me heye. Ha welî ku vêca pêxemberê Xwedê çi bikî guhê xwe bidinê. Feeqbele aleyye Resûlullah, Pêxemberê Xwedê wextê min welî deng kir, bang kirê, berê xwe min vegerand, berê xwe da me, we tereke xutbetehu, Û peyva xwe birî, xîtaba xwe birî, nutqa xwe birî, yanî qetand, qusan heta înteha îleyye, welî welî hat heta nik me. Ez ko belkî safo piştê me. Ez nû ko hon me mizgeftê, mescidê. Heto hot cem e. Feutiye bi kursiyyin, vijo kursîke, yanî kursîke onîş pêxemberê Xwedê re, textikî onîş pêxemberê Xwedê re, feqe'ede aleyhî pêxemberê Xwedê rûnişt ser, we ce'ele yu'ellimunî mimma ellemehullah, dest pê kir ew tişta ku Xwedê pê dayî zanîn, Yanî ew tişt ku derheqê Îslamê de ewî zanî, bi min da zanîn, bi min da hînkirin. Thumma ata xutbetehu, piştî hingê dîsa fitilî bol sohbeta xwe va, xutba xîtaba xwe va, feetemme axireha, heta dîvahî wê temam kir. Xutba xwe hişt nîv temam û hat li nav waqa cemaetê de hat hat cem me û ber min de rûnişt, Heta dînê min min da zanîn, pirs cewaba pirsê min dan, nîko dîsa çû sohbeta xwe dewam kir heta temam kir. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be, li kitêba xwe de qeyd kiriye. Em guhayê hedîsa 680. Ve an Enes enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme kâne îzâ ekele ta'amen le'iqe esabi'ehu selâse. Ji Enes hatiye neqilkirin, xizmetkarê Pêxemberê Xwedê, deh sala, nêzîk deh sala mayî cem Pêxemberê Xwedê dibêje, Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku xwarin xwara, xwarin xwar, xwarina xwe xilas kir, le'iqe esabi'ehu selâse. Ew her sê tiliyê pî xwarin dixwara, doli tolastin, piştî xwarin xwar ew tiliyê xwe tolastin. Malime her wextê of tinebî an jî tolastin diqeno xwarin nem li pî bo piştî kê dişûşt. Yanî malime şûştina ew ê de sunnet e. Piştî ji beriya xwarinê jî piştî xwarinê jî şûştina desta sunnet e. Malime li nav ereba de qewî kevçik û em bijî sîxik û çatal tiştê welî nebîn. Bi destê xwe dixwarin. Pêxemberê Xwedê jî eyn melime. Ew jî ereb bî. Li nav erebo de ew dibêje ew jî bi destê xwe dixwar, bi sê tilya. Bi sê tilya xwe. Tilya xwe hemî tekî li hev nakirin. Bi sê tilya dixwar. Piştî xwarina xwe ewil destê xwe dalas da. Ha, halbûkî hukimdar û qral we nakin. Yanî ten kê kenî tenezul ke tilya xwe balîsine. Ha, pêxemberê Xwedê tilya xwe dalas, dialast û piştî hingê dişûşt destê xwe. Daha çi dikira, hêjî çi dikir? Weqale, Îza seqetet luqmetu ehedikum, ve Pêxemberê Xwedê digota, wextê luqma yek ji hewe, luqma nanê hewe, luqma xwarina hewe ji desta ketke, felyumit enhal eza, bila ew, mesela ew axa, melûme ket erdê, sofra, sofra nebîn, masa ji xwe nebîn û em bijî sînî jî nebîn, yanî çi dikira? Mesela yê biketo ser axê, Malê me zilikê binan pîva, axê binan pîva, wextê yek luqma hewe ji destê wî yek hewe luqma wî ji desta ketiye, felyumit anha al-eza, bila ew ax û tûza mayî pîva bila jî bibe, welye'kulha, bila bixwe, bila nehêle şeytên re, wele yeda'ha liş-şeytanî, bila nehêle şeytên re, yanî keysê şeytên ji hewe bê, nehêlin keysê şeytên ji hewe bê, yanî malê me ew bi îsraf, Pêxemberê Xwedê dibêje îsrafê nekin. We emara en Tusletel qis'atu, Pêxemberê Xwedê emir kir, yanî firax tam bê paqijkirin. Firax, qis'a, yanî lalî, ko çi ew ku xwarin têxin, xwarinê têxin tê de, ew tam bê paqijkirin, xwarin nemîne laliyê de, ne bi îsraf, ne nerijîn xwarinê. Qale, Fe innekum la tedrûne fi eyyi ta'amikumul bereke, Pêxemberê Xwedê digota, hûn nizanî ka li kî qismê xwarina hewe de, kî parça xwarina hewe de bereket heye. Nexwe firaxa xwe, tîra xwe bêxinê, qeder hûn bixwî. Tîra hewe bike. Bêxinê û piştî hewe ê xistê wê xilas bikin. Nehêlin tê de û çimku hûn nizanî ka çi qismê xwarinê de, çi parça xwarinê de bereket heye hûn nizanî. Rewahu Muslim, Ev hedîsa hejî Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 609ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be. Ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, dibêje Pêxemberê Xwedê gotiye, Ma be'asallahu nebiyyen illa ra'al ghaneme. Xwedê tibî pêxember rê nekirine, Şivanetî, şivanetiya pazî nekirî. Yanî em bijî paz, bizin, mihik yanî ne çêrandî, şivanî, şivanî nekirî. Qale eshabuhu, vêca sehabiyê wî jî pirsîn, we ente, te jî ya Resûlê Xwedê, yanî te jî şivanetî kiriye? Feqale neam, belê min jî şivanetî kiriye, kuntu er'aha ala qerarîta li ehlî Mekkete. Me bedelî çend qurîşekê pazê ehlê Mekkehê, yanî bizin mêhikê ehlê Mekkehê me diçêrandin, min şivaniya we dikir, çend qurîş li ser lowîniya xwe pêxemberê Xwedê jî şivanî kiriye, şivanetî kiriye. Belê, Rewahu El-Buxarî. Ev hedîsa he Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em guhayî hedîsa 610ê. Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dike ku qale, Pêxemberê Xwedê gotiye, Lew du'îtu îlâ kura'in ew zira'in le'ecebtu ve lew uhdiye îleyye zira'un ew kura'un leqebîltu. Gotiye çi? Lew du'îtu îlâ kura'in ew zira'in. Em bîjî pepkê pazekê, pepik, yanî ser û pepik tinîne, kelle paça. Ser û pepik. Ha. Yanî pepikê, pepkê pazekê, em jî pehti bin yekê, bijî were pepko bixwe. Were em me kelle paça çêkiriye, were bixwe. Ha. Ez ê biçim. Ez nabijim ew pepik çêkirine, ew tenezula pepkona ke ve goştê sohr be. Yanî no, ev ew no. Yanî yek min dawet bike bol xorno pepike vo, pepkê pehtî. Kura çi ye, zira çi ye? Kura pepkê lingê poşiyê ye, zira jî pepkê lingê pîşiyê ye. Kura û zira. Le eceb tu ez ê îcabeta wê dawetê bikim, ez ê biçim yanî wê xornê bixwim yanî manî me pêxemberê Xwedê nefs biçûk bî. Yek şûrî bijî me ka me pepik çêkirine Ko mela, ko filan kes were were pepko bixwe. Mûne bî ji bo bone ez ha ev ço ez min dibim mêhvanî pepko dê tîne ber me. Ha mûne wena bijî pêxemberê Xwedê wena got. Wena got dibe mo mûje ji min re dibe kebabê çêke. Dibe ji min re güvecê çêke, ji min re beqlewata bîne. Pêxemberê Xwedê wena kir. Ha Daha, Welew uhdiye ileyye zira'un ew kura'un leqebîltu, Pepkî yê pazî yê pîş yê pêşî lingên pêşiyê yon lingê poşiyê hediye bê ji min re, ez qebîl dikim. Ez wê jî qebîl dikim yanî. Ha. Belê, Rewahul Buxarî, ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye li cihê dayê li kitêba xwe de. Em guhê hedîsa 611ê. Ve an Enes radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qal, Kanet naqetu Rasûlîllahil adba'u la tusbequ. Deva pêxemberê Xwedê ku navê wê El Adba. Pêxemberê Xwedê nav li heywana xwe dikir, nav tiştê tişt nav li tiştê xwe dikirin. Yanî çi heywana çi tiştekî wê hebe navê şîrê xwe, em ê jî rima xwe, em ê jî zirh û kumzirhê xwe her yekê novik novik lê kiribî qedir qîmet dida wan. Vêca nova dev navê deva wî jî hebê edba wî vêca la tusbeqû vêca ti deve naçan pêşiya wê. Welê wextê şewqa ji heyecan û şewqa pêxemberê xwe ti deve naçan pêşiya vê. Ew la tekadu tusbeqû yan jî hema bêje ti deve naçan pêşiya wê. Yan ti deve naçan pêşiya wê yan jî hema bêje ti bî deve naçan pêşiya wê. Ew her pêşiyê bî yanî. Fecae e'rabiyun ala qe'udin lehu. Vêca bedewî hat ser pişta devekî ya xwe fesebeqeha. Çû pêşiya deva deva pêxemberê Xwedê feşeqe zalike alel muslimîn. Ev ha ev yanî Belê gotin ev bêedebî ye li derheqê pêxemberê Xwedê. Çawa deva wî çi pêşiya deva pêxemberê Xwedê ev menî giran hat li misilmana. Giran hat ma çawa deva vî kûçelê hev çi pêşiya deva pêxemberê Xwedê heta erefehu. Heta welî pêxemberê Xwedê pê hesok û nerazî ne. Bi vê hereketê, vê tevgerê, vê tevgera bedewî dikin nerazî ne. Feqale, Pêxemberê Xwedê got, Heqqun alallahi en la yerfe'a şey'un mine'd-dunya illa wada'ehu. Heq e li ser Xwedê, yanî Xwedê bi xwe girtiye, çi tiştek li dinyayê de xwe bilind bigire, ince Xwedê wê nivz bike. Tiştî xwe bilind bike, vica wê xwe ned bilo biçe, bilo biçe de ev vica deva min hûn ev xwe mezin bigime, mezin bigirime, de qeno Xwedê min nivz bike. No. Pêxember Xwedê wer got, got, yanî yekê xwe bilind bike mutleqa li vê dinyayê de xwe bilind bike mutleqa Xwedê ji wî nivz bike, Xwedê wî dayê xe. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, em guhayî serê bend dikin nû heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.